هەولاتیان پارێزگا دهۆکê پرêjeka zûr pabendî rênmayên saxlemiyê û xweparastinê ji ڤایروسê كۆڕۆنayê bûyne. Lewma jîniha ew çavareyê mizgîniyeka xweş dikin. Peyvdarê rêveberiya saxlemiya parêzga dihûkê jî dibêjit herçende nihabtinê sê helgerên ڤayrosî li dihûkê maynewrew wan jî baş e, lê rojane ji mareka zûr ya hevwelatiyan ji welatê Tirkiye û Jêriya Iraqê têne parêzga dihûkê û pişkinîn bû têne kirin û dîrnîn li her demekî haletê nî peyda bibin. Ji ber kuptinê li 24 demjimêrên derbasbûyî, pişkinîn bû nêzîkî 1000 kesan hatîne kirin. Bo nimûne me pêr da me 4 nexweşî dikenetên kirin. Dihê notone evroke renge 100 kesa borî ten. Yani ev hindiye ev kesa bêne nav herêmê da bêne parêzgeha dihûkê bîne kenetê kirin. Em neçîbêjî ku me tirsiya tojbûnê li parêzgeha dihûkê nîne. Gel vê şendê jî ji ber ku gelek xelkê Herêma Kurdistanê hene ku nav leşkera Iraqê danan pêşmergenel hindek bajarên diyên Iraqê karê wan heye. Ew jî hatnoçûnê êdwê nafa da jî heye. Yani bo nimûne dihî petir 900 kesa ku wacîbaya xilas bûy pirêka çemey hindek rêkên dîtirî hatine nav parêzgeha dihûkê da em neçar bûn yani şivê dîptinê rengel dûrêt 1000 pişkînî hat bine wergirtin nimûne bo pişkînî. Mavê 25 rojana qedexeya hatnoçûnê li Herêma Kurdistanê hatiye ragihandin. Rojane ji mareka zûr ya hevwelatiyan qesta qayimqamiya qeza dihûkê dikin û daxwaza moleta hatnoçûnê dikin. Qayimqamê dihûkê jî dete diyar kirin, wan bere hindek asankariya bi hevwelatiyan bikin. Da ku bi jiyana xwe ya asayî vegeriyên. Wekû vekir nanivîsîngehên kerestin avakirine, ku niha daxwaziyeka zûr ser heye. رنگ مال دست پیکی دست خوب با گلک تشتوی بری کو اگر ویگا و ام بشین جارا کدی اداره دانوی بکینه و نوع کی کو اوج بینه و کرن بس خرف بونیش نبید بشوی کی رایکو پیک کو خلکیش یعنی نو که افرو چند زالگه و چند نقطه سیطرت نواجری ترابین خلک زوری پیدل خوشه کیف خوشه دویتن کو ام هندک تشتدیکه جبکین بونمونه مثلا نویسنگت فروتنا کلو پلن آواهی ها که خلق آواهیت خوب بردوام بکته و یعنی هنده کارو کاسبیش پیدا ببیته و ناف واجری دا که خلق زور رنگه معتلی و هنده بید و ده فکر گلک سکتر دیکش کن افرود مکن بینه و دوام پیشنیارا بلند کن بو جورا بلند اپراسیونیت پارێزگا دهۆکê Rewşa parêzga dihûkê baş e û nihatxwazît paqij derbiçêt. Hevwelatî jî çavarê deng û basekê xweş in, da ku êdî berevjiyana caran pêngavan pavêjin. Ji ber ku niha da wan pêtivî penaseka azad û pariyekê nanî heye. Amed Birîvkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.